Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah vesselatu vesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 227. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa fezîleta teheccuda dikir. Yanî şêv mirov rabe û bi nimêj û xwendina Quranê û bi taet û zikrê Xwedê mijûl be, me behsa fezîleta vê dikir. Em guhabiye hedîsa 1176ê. Dibêje, Wa an Huzeyfete radiyallahu anhu qal, Ji Huzeyfe hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, gotiye, Salleytu ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme zate leyletin, Şevekê min lik Pêxemberê Xwedê nimêj kir, yanî ez jî rabûm teheccuda, min jî nimêj kir bi Pêxemberê Xwedê re. Feftetehel Beqerete, dest sûreyê Beqere kir. Piştî Fatihê dest sûreyê Beqere kir, Fequltu yerke'u indel mi'etî. Got min got, her waye yê sed ayeta bixwîne û biçe rukû'ê. Thumma mada. Min êrîş sed ayeta derbas bî. Fequltu yusallî bîha fî rek'etin. Got min got, her waye yê sûreyê Beqere bi timî li rik'etkê de bixwîne. Femada. Min dî wê jî borî, yanî li rik'eta ewil de jî yanî Beqere xilas bî hîna çûye rukû'. Fequltu yerke'u biha Femada fequltu yerke'u biha Thumma ifteteha n-nisaa Belê derbas bî û got min got yê yanî mêja xwe bi wê temam ke min êrî dest sûreyê Nîsa kir feqere'aha ew jî xwend. Ew jî xwend, Thumma ifteteha Ala Îmran, piştî dest sûreyê Al Îmran kir, feqere'aha ew jî xwend, yeqre'u muterassilen, hêdî hêdî dixwenda, welî vêca bi lez jî naxwenda. Îza merre bi ayetin fîha tesbîhun sebbeha, wextê ku dest ber ayetkê re derbas bibiya, ayetek rasta wî behda, tesbîha Rebbil Alemîn, tenzîha Rebbil Alemîn tê de derbas bibiya, tesbîha Xwedê dikir, Subhanallah digota. Ve îzâ merre bi sualin se'ele, Wextê ber ayetek ya dua re derbas dibiya, dua ji Xwedê dixwest, dua dikir. Ve îzâ merre bi te'ewwuzin te'ewweze, Wextê ber ayetek ya îsti'azê re, yanî hefza xwe bikin ji tiştê neqenc bi Xwedê, ber ayetê welê derbas dibiya, hefza xwe dike bi Xwedê ji tiştê nebaş. Thumma reka'a, piştîngê çû rukû, fece'ale yeqûlu, li rukû'a xwe de hûrî digota, Subhane Rabbiyel Azîm, Subhane Rabbiyel Azîm, Subhane Rabbiyel Azîm digota, fekâne rukû'uhu nehwen min qiyâmihî, rukû'a wî jî ne hewqa kurt bî, hema bîje nîzîkî qiyama wî, nîzîkî qiyama xwe de ma rukû'ê de jî, thumma qâle semi'allahu limen hamide, piştîngê va semi'allahu limen hamide got, Rabbena lekel hamd, Thumma qame tawîlen qerîben mimma reke'a, welî vêca piştî î'tidalê ji rukû'ê jî rabî, midetek dirîj ma li wê wê qiyamê de jî nîzîk qiyama xwe, yanî ya ewil, thumma qale semi'allahu limen belê Thumma secede, pisikê çû secde, piştî î'tidalê çû secde, feqale subhane rabbiyel a'la, got subhane rabbiyel a'la, subhane rabbiyel a'la, fekane sucuduhu qerîben min qiyamihî, secda wî jî nîzîkî qiyama wî ya qiyama wî ya ewil bî. Rewahu Muslim, ev hedîse Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1177. Wa an Cabirin radiyallahu anhu qal, Ji Cabir hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, gotiye, Cabir, Suîle Rasûlullahî eyyu selatî efdalu, Ji Pêxemberê Xwedê hat pirsîn, kê ji nimêj efdaltir e, xêra kê ji nimêjê bêhtir e? Qale, Tûlul qunût. Ew e ku yanî qiyama wê de yanî serpê serxwesekinandina wê dirêjtir yanî çiqo yanî bû bêhtir qiyamê de bisekine û Qur'ana pîroz bixwîne ew qa xêra wê nimêjê bêhtir e. Ev hedîse kê neqil kiriye? Rewahu Muslim ev jî Îmamê Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be. Hedîsa 1178ê. Ve an Abdillah ibn Amr ibn el-As radiyallahu anhuma ji Abdullahê kurê Amrê kurê As hate neqilkirin Xwedê ji wî bavê razî be dibêje enne Resûlallahi qal Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu weselam hûlî got Ehabbu salati ilallahi salatu Dawude Nimêja ji hemiya bêhtir Xwedê hejî bike, yanî bêhtir key yanî Xwedê jê razî be, keyfa Xwedê jê re bê, nimêja ji hemiya mehbûbtir kîşke Salatu Dawûd e, nimêja Dawûd eleyhîsselam e. Ve ehebbu siyami ilallahi siyamu Dawûd e, yanî rojiya bêhtir ji hemiya bêhtir Xwedê hejê bike, rojiya Dawûd pêxember e. Tabî ji xeyrî roja farz. Roja farz da rojên nafîle ya sunnet, Kâne yenâmu nisfel leylî ve yequmu thuluthehu. Yanî Dawûd aleyhîsselam çawa nimêj dikir, çawa şev radiya teheccuda? Dibêje Kâne yenâmu nisfel leylî, nîvê şevê radiza ve yequmu thuluthehu. Sêhka şevê hişyar dibiya. Sêhka şevê bi hişyarî derbas dikir, bi taet derbas dikir. Ve yenamu sudusehu, şeşûyeka wê jî Dîsa bi xew va ça. Belê. We yasûmu yewmen, rojekê rojî digirt, we yuftiru yewmen, rojekê nagirt. Rojekê rojî digirt, yanî nên farz, rojên sunnet. Rojekê digirt, rojekê nagirt. Rojekê digirt, rojê nagirt. Dawûd aleyhîsselam hû çê dikir. Rewahul Buxarî, ev hedîsa ha Îmamê Buxarî neqil kiriye. Belê. Hedîsa 1179. Ve an Cabirin radiyallahu anhu qale, ji Cabir hate neqilkirin Xwedê jê razî be, gotiye Cabir, Semi'tu Rasulallahi yequl, min ji Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu weselam seh kir hûrî digota, Inne fil-leyli lesa'atan la yuwafiquha raculun muslimun yes'alullaha xeyran min emrid-dunya vel-axireti illa a'tahu iyyahu ve zalike kulle leyletin. Gotiye çi Pêxemberê Xwedê gotiye, Înne fil-leylî lesa'eten, şevê de wextek welê heye, midetûtik, midekûkik welê heye, la yuwafiquha raculun muslimun, mirovek misilman, mêrek inson, insanek misilman rasta wê midetê bê, wê saetê bê, Yes'elullaha xeyran min emrid-dunya wel-axire, çi li derheqê dinya xwe de, çi li derheqê axireta xwe de tiştekê ji Xwedê bixwaze li wî middetê de, illa a'tahullah, a'tahu iyyahu, mutlaqa ve mutlaqa Xwedê yê ew tişta bivê yê biditê, yê dua wî qebîl bike. Ve zalike kulle leyletin, ev her şev hûl ye. Ne şêveke tenê hûl ye, her şêv, her şêv hûl ye. Middetek welî li şêvê de heye, kê rast wê middetokê bê, wê zemanê kin, zemanê kurt bê û vêca duakê ji Xwedê bixwaze, mutleqa ve mutleqa Xwedê dua wî qebîl bike, her şêv, her şêv hûlê ye. Hedîsa 1180. 1180 Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, Enne Nebiyye qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam hûlî got, Îzâ qâme ehadûkum minel leylî, wextê yek ji hewe şêv rabiye nimêj bike, şêv rabiye taet bike, felyeftetehis selate bi rik'ateynî xefîfeteynî, bila dest nimêjên xwe çawa bike, bi di rik'etên xefîf, bi di rik'etê kurt dest pê bike, piştî hingê Bila çiqo bike bila bike bila dirêj jî bike keyfa xwe ye. Rewahu Muslim, ev hedîse he Îmamê Muslim neqil kiriye. Belê hedîsa 1181 Ve an Aîşete radiyallahu anha, ji dayika me Aîşe hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, qalet, dibêje, Kâne Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam, îzâ qâme minel leylî, wextê şêv radiya taet dikir, liyusalliye, diwa ku nimêj bike, îftetehe salatehu bi rek'ateynî xefîfeteynî, dest nimêjên xwe dikir bi di rek'etên xefîf, bi di rek'etên sivik, bi di rek'etên piçekê kurt. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1182 Ve enha, dîsa ji dayika me Aîşe hatiye neqilkirin, radiyallahu enha, Xwedê jê razî be, qalet gotiye, Kane Rasûlullahî sallallahu aleyh we selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu we selam, îza fatethu ssalatu minel leylî min wece'in ew geyrîhî salla minen neharî Thintey eşrete rek'eten îza fatetis selatu minel leylî Wextê ku Pêxemberê Xwedê nimêja şêvê bibûranda, teheccud. Biboranda. Yanî nekira, ji bo çi? Mîn wece'in, ji bo nexweşîkê, ew xeyrîhî ya jî yan jî mani'ek di heb derketa, ew nimêjê xwe yê şêvê nekiran, salla mînen neharî, vica roj dikiran, thintey eşrete rek'eten, 12 rek'et, 12 rek'et rojê de dikiran. Rewahu Muslim, ev hedîse Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1183. Ve an Umer ibnil Xettabî radiyallahu anhu, ji Îmamê Umerê kurê Xettab hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale, gotiye, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi selam holî got, Men name an hizbihî ew an şey'in minhu feqera'ehu fîma beyne salatil fecrî ve salatil zuhrî kutibe lehu keennema qera'ehu minel leyl. Men name an hizbihî, kesê ku şêv razî, vica ew xwendina Quranê ya ku ji xwe re kirî adet, her şêv ji xwe re kirî adet, nekarî bixwîne. Yanî xew vo çû êdî hişyar nebî, lê belê adetekî wî hebê her şêv ji xwe re miqdarek Quran bixwîne. Vica ew hizb, jê re dibêjin hizb. Ew hizba xwe bûrand, nekarî pey bîne û ew an şey'in minhu yan jî Hinek lê fewitî yan temametê nekarî bixwîne yan jî hinek yanî midetek kin de hişyar bî nekarî temam bike, Feqere'ehu fîma beyne selatil fecri we selatil zuhr, piştî nimêja sibhê heta nimêja nîvro wê hizba xwe, wê Qur'ana xwe bixwîne, kutibe lehu, jê re werê xêr tê nivîsandin, keennema qere'ehu minel leyl, heç wekî şêv rabî xwendî, heç wekî li wextê wê de xwendî, welê xêr jê re tê nivîsandin. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye cih dayê. Hedîsa 1184 ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu, ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Ebû Hureyre dibêje, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûlî got, Rehimallahu raculen qame minel-leylî fesalla ve eyqaza imra'etehu fe in ebet nadaca min fî wecihihal ma'a. Rehimallahu imra'eten qamet minel-leylî fesallet ve eyqazat zewceha ve in eba nadahat fî wecihihil ma'a. Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin sehîh. Çi dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selam? Dibêje, Rehimallahu raculen, Rehma Xwedê li wî însanê be, Xwedê rehma xwe li wî însanê bike ku qame minel leylî, şêv radibe. Fesella, nimêj dike, we eyqaza imra'etehu, jina xwe jî hişyar dike, fe în ebet en nadace fî ebet eg heke ranebe, welî malûme xew lê giran bê bica ranebe, nekaribe rabe jina wî, nadace fî wecihel ma'a, avê li rûyê wê welke, avê rûyê wê bireşîne. Rehîma, dixano hişyar bibe, ew jî pê re taet bike. Rehimallahu imra'eten, Xwedê rehma xwe li wê jinikê bike ku, qamet minel leylî, şêv rabe, fesallet nimêj bike, taetê Xwedê bike, we eyqazat zewceha, mêrê xwe jî hişyar bike, we în eba, heker nevê rabe, ne ku alî, yanî xewa wî lê giran bê, ranebe, nadace, nadahet fî wechîl ma'a, Ovê li rûyê wî bireşîne. Mane wextê ov li rûyê însan hat reşandin, hişyar dibe, xewa wî dişereqe. Welî teşwîqa hev bikin ser taetê Xwedê, ser tehecuda, Rewahu Ebû Dawud bi îsnadin sehîh. Ev hedîsa Ebû Dawud bi senedêk sehîh neqil kiriye, cih daye li kitêba xwe de. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine, heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.